Kani baharên bi kêf û şahî, beybûn û kulîn kê bûkanî, çûk û bilbilên Kurdistanî, qedir û rûmeta serbilindî, qedir û rûmeta serbilindî. Kanî ew baranên çelesirî, keskû sora jor de dadihat, li asîman ewrê reş û tarî, ji bilî baranê xwîn jê dibarî, ji bilî baranê xwîn jê dibarî. Kanî nêrînên bihêvî, dev û lêvên biken, rûyê pak û bedew, bejn û bala xemilandî, bejn û bala xemilandî. Kanî bext û bawerî, rastî û piştmêrî, ked û fedekarî, rûspîtî û camêrî, rûspîtî û camêrî. Kanî